ji qantirê pirsîn gotin bavê te kî ye? Feqet navê kerê navek ne baş e, xirab e, xweş nîne, qantirê şermê kir ku bêje ez kurê kerê me. Got xalê min hest bin. Ez dubare dikim gotina xwe, ji qantirê pirsîn hinek dibên hêztir, hinek dibên qantir. Gotin qantirê gelo bavê te kî ye? Eva dayîka te em dizanin, feqet bavê te kî ye? Got ez xwazî hespa me, xalê min hest bin. Guhdarên delal bi rûmet, guhdarên ezîz. Sal 2004 bajarê Stenbolê Üsküdar Paşaqapî cezaevî zîndana Üsküdarê zîndana Paşaqapî ez girtiyê zîndanê bûm. Malûm e wexta ku mehkûma dibin dadgahê mehkeme bibin li ba qazî, ba sewcî hakim, esker destê mirû dixine kelemçê û dibin zikê mehkemê de odekek heye, mirû datînû wê derê heta nobeta mirû sira mirû bê ku mirû here. Ciyê ku me xistinekê em çarin, pêşiya me şîşin kilîtkiriye, feqet kîl berme da diçetê em wan dibînin, em zikê salona dadgahê mehkemê jî dibînin. Midî ew eskerê li ber me nûvet digirin, sê hebin, yek jê bi kurmancî kilama dibêje. Min xwe giyand wî, min got bira esker axa min bi kurmancî got, min got tişkuyê, ewî bi tirkî ji min re got ez ji Diyarbekir im. Min car din jêra bi kurmancî got, min got tişt kê dera Diyarbekirî, ewî bi tirkî ji min re got ez ji Falqînê me, Sîlwanê me. Min car din bi kurmancî jêra got, min got gelo tu ji Falqînê ji kê derê, got ez ji filan gundî me, ez navê gund nabêjim. Çunkî ew ê ji li mukdarî ke belkî şermê kir eyb e, erê wî kiriye feqet ez ê bêjim ez navê nabêjim. Min got birazî tu filan gundî nas dikî, min gundê xwe got. Got e. Min got tu me dinasî, tu min nas dikî, got nexêre te naz nakim. Baş e gelo tu birayê min, bavê min, apê min, pismamê min filan kes nas dikî, got na. Allah Allah, min got dibe ku tu naz neke, neyse. Ji min re got xalo bi Tirkî dibe, ez çiqa bi kurmancî dibêm, ew Kurdî dibe. Yani bi Tirkî dibe. Got xalo min got ha, got ana ku qumtan bê, navê qumtana serbaz e, tu min re xeber nedî. Gelek zora min hat. Heta niha te kilam kurmancî digot, çima ev kurmancî ji te dipirsim, çima tu bi Tirkî cewaba min didî? û tu min nas zî dikî, çima xwe min danayînî? Erê destê min kelemçê dane, zilamim min xeta kiriye, xetayê min çi ye, cezayê min çi ye, ji xwe dikişînim, cezayê min ji terefê te de jî nîne. Got xalo tu li ba qumtan min re xeber nedî. Min got xalo ji vir derkeve heta tu sax bê te re xeber nadim. Heta nas dikim. Welatliyê min e. Feqet ne ji eşîra min e. Mêrê wisa qebîh di nav eşîra min de tunin. Mêrê wisa bêesil jî tunin. Min got birazî goha, min got baş e gelo navê bavê te çi ye? Tu kurê kî? Got filan kes xalê min e, navê xalê xwe got. Ez wî jî nabêjim. Birazî ez bi kurmancî ji te dipirsim, navê bavê te çi ye? Ne eybe, bavê xwe bêje. Got xalê min filan kes in. Navê dihev xalê xwe got. Felek mala teşewitî bavê me rû seqet be, kor be, tat be, lal be, bi çavekî be.
کنک به دریج به ششمان به ضعیف به نخوش به گاوان به شوان به مامور به آقا به رئیس به حکمدار به عشیرت رئیسی به چه به بابه مرو فدی ناکه که مرو بجه از کوره فلان کسیم نخیر مجال ده لی پرسی مگو بلکی جوابا من بده بینامه داری برازی مگو ناوی بابی تا چیه گو نه مگو از خالم فلان کس گو برازی من تا قانتر ناست کی قانتر هستر گو تقا لی سوار بوی گو اره به ترکی ده بجه دایم مگوش قانتر پرسین گوتن بابی تا کیه شرم کرد از کوره کریمه گو خاله من هسپن ایتجی اوه گو دیبتر خبر ناد زندان مقدیه زاتن باجار دیاربکر تعزیه آوان چه بو اچوم تعزیه اجی تعزیه جنابجن بو که نظام بن من دانین سر جی شینه ال سر جو رونشتن جبر که ملامه مدست فاتحه کر و مخون چونو هاتن آوان کی هات من فاتحه خون ساعتك او جامروی خورتی چای لبر مگران و هات بر من چای من دانی مگو برازی چوانی بکرمانجی مراگو از باشم مگو گلو تکوره کی گو خالو تا از رزیل کرمه بسکنه یعنی عسکری هاوی کته بیراوی چونکه نابیناوی دا سالکته نبو مباش ناست که گلی گهدارم گلو از کوره فلان کس بم شرمه نه دایکا من شرمه کسی بنی از وای دبیم کسی شرمش بابه خوب کش دیا خوب کش برای خوب که ها برای مرو خراب به بسمام مرو خراب بن آیلی فقط دیسا جی برای کسی دیو بابه خو شرمه بکه اون بزامن او نش بابه خویه یا جی شرف سزه یا جی بیعاقله یا جی پر کرش دنیای فهم ناکه خاطری و شب باش